Nêrînê xwe û miletê xwe re parve kir. Yanî Iraq Iraqka em bêjin parçeya her kesek siyaseta xwe ser Iraqê dimeşîne. Her dewletek em bêjin ji Tirkiya bigire, ji Îran bigire, ji Amerîka bigire, ji Rûsya bigire. Her yek mesela siyasetekê di ser Iraqê dimeşîne. Iraqek em bêjin hikûmeta nû ava bûyî yanî ev bi xwe hikûmeta nû ava bûyî wê çi bike çawa bike ev bi xwe mesela tiştekî ne însan hîviyekê jê bike yan hîviyeke mezin jê bike bêje hikûmet hate avakirin ji ber weke miletê êzidî me cara destpêkê hîvî pê nebû wextê întîxab çêbûn hingê me zanî fenek û hîlek tê de heye. Yanî ev wî mesela salek derbas bû heta nû hikûmeta xwe ava kir. Yanî di vê derê de hilbijartin wextê wisa têne kirin û ew kirin mesela heta nû karibin bigihine tîfaqekê karibin reîsekî hilbijêrin. Ew reîs jî mesela wextê tête hilbijartin yanî bi dehê cara û filan e û bêvan e û midehere ne û hemû hatine ew kirin. Îro heke bêjin kabîna hikûmeta nû tête avakirin Sodanî yanî ev bi xwe mesele wê çi bête ewkirin çawa mesele hatiye avakirin ev bi xwe mesele ne tiştekî berçav e wê tiştekî gor dîtina me wê xwe re wek em bêjin ti hêviya neyne. Ji ber hate perçekirin yanî Iraq niha ne di gor bercewendiya şe'bê Iraqê ye. Di gor bercewendiya hizbînî hate perçekirin. Kî ji kê xurtir be wî hinekê ji xwe re bir. Wek em bêjin pezeke bikeve nêv lepê di gura de, pezeke nêv lepê gura de kî gur jê xurtir be ew ê qetekê xwe yî mestir jê ke. Yan em bêjin xezaleke dehlekê de bikeve nêv lepê di şêra de. Şêrê xurtir wê xwe lêke xwe yî. Di vir de Iraq eynen weke xezaleke, weke pezeke heke ketiye nêv lepê di gura de. Her gureke dixwaze hinek perçe xwe yî mezin bibe. Di vir de hate perçekirin. Em bêjin Iraqê nikarî Iraq siyaseta Iraqê na Iraqê heta karibin dewleta xwe ava bikin. Yanî Perçeya heta her yekê filan filan wezaretê ji te re filan filan ji wezaretê ji te re mesele lêk vekiriye. E lêk vekiriye di vê derê de di Iraqê de û nû hikûmeteke wisa bêjin reîs komarek yan reîs wezarek hate danîn. Yanî wê ti hêvî me pê nînin yanî ti hêviya ji şebê Iraqê re çê nekin. Ji ber Iraq vî rengî pêş de naçe. Wan jî dixwest mesele weke yekî em bêjin xweş eybiyekê derînin. Zimanê me şingalî wisa dibêje. Yanî xweş eybiyekê derînin. Yanî hilbijartinek çêbûye mecbûr mesele ez ê bêjim reîsekî deyîn. Mecbûr ez ê bêjim hikûmetekê bişikilînin. Yanî ev bi wî rengê tê tewkirin wek me miletê Êzidî Ev bandorê ser me dika. Bandorê ser Şingalê dika. Rast e mesela belkî em wek miletê Êzidî em kêfxweş bûn yanî bes Kadimî ji ser hikûm çû. Ji ber di fermana 2004 de nexêrxwaztirîn însanê herî nexêrxwaz î civaka Êzidî yek jê Kadimî bû. Û Kadimî xwest Şingalê yanî tiştekî di Şingalê nehêle. Em bêjin bi êrîşê di ê heke derfetê di hewayî dayîn û heke ez ê bêjim êrîşê ê di eskerî û heke bê siyasî û weke tifaqa nêva Hewlêr û Bexda çêkirîn yanî nêva Kadimî û Partî Demokrat çêkirîn û ev mesela Kadimî dijatiyeke Êzidiya geleke mezin kir. Em di vir de Wek miletê Êzidî em kêfxweş bûn. Mesela Kadimî ji ser hukm çû. Bes ev ê dîtir jî wê çi bikin me ti hêvî nînin. Divê miletê Êzidî ji van tişta rê hadir be. Zanibe siyaset çawa tête kirin. Ji ber perçeyî dewlet hate avakirin. Bandoreka geleka mezin wê mesela di Şingalê hate kirin di vê demê de. Hikûmet dema hikûmet tête avakirin Belkî Bexdayê jî yanî mesela ez ê bêjim saroxit çûne parlemanê diketin derdorê wê diketin. Bes heta roja îro jî rojane mesele Şingal jî tête qesifkirin. Yanî hatina Rêzwizareyê Iraqê de hatiye Şingal a ser şehîdê Şingalê şehîdê Koço hevalê Seîd şehîd ket. Mesele dinyayê de ev çê nebûye mesele reîsek bête ciyekî ciyê reîs tête bête qesifkiriniş aliyê xêr dewlet ve. Ev hemû mesele bandoreke ser Şingal kir. Yanî wek em bêjin hikûmeta nû hatiye avakirin ji xwe me pîrozbayî jî lê kiriye û me Ez ê bêjim me hîvî heye mesele tiştekî di bercewendiya şe'bê Iraqê de bête kirin. Heke em lê binêrin mesele pîlanê ser miletê Êzidî ne bi tenê rêveberiya xweser têne kirin. Mesele çi pîlan in? Ji pîlanê DAIŞ û dewleta Tirk û Partî Demokrat bigire mesele pîlanê herî mezin in. Û wan pîlana DAIŞ û dewleta Tirk bi kê dimeşîne? Bi Kurda dimeşîne. Wextê min dibêjim Kurd, me rêzê ji Kurdê baş re heye, ev Partî Demokratî dimeşîne. Yanî herî bi tir asteng e di vir de yek jê mesele ev e nahêle Şingal bêta mesele zê bêjim avakirin, xelkê Şingal vegere Şingal. Wextê vê jî mesela ew dike vê bi rêya kê dimeşîne, vê ma got çawa DAIŞ û Tirkiye bi rêya partî dimeşîne, partî jî bi kê dimeşîne? Wan kesê me yên nezanin nê partî de dimeşîne. Mesela bi rêya vanê dimeşîne. Di vir ev pîlan hene, mesela ez ê bêjim Şingal venegere, mesela ez ê bêjim xelkê Şingal venegere ser axa Şingal. Yanî wek êxsîrê ji xwe re girtîne ji întîxaba re. Bi tenê ji wextê dengdana re êxsîrê di kampa de digirtîne. A dîtir mesela aliyê me rêveberiya xweser jî de mesela astengiya di wir de û dikin. Yek mesela partî hemû dewrê xwe dikeve sahê elasas pêşiya me asteng bike. A dîtir bi destekdayîna Tirkiya heke dîma zimanê Şingalê balefirê ê di em bêjin ê di keşfê di serê. Yanî ev ev dibe astengiyek mesela gelek însanên me di van sala de bûne qurbanî, gelek ciyên me hatine bombebarankirin, gelek jê mesela hatine qesefkirin, însanên me têde şehîd ketin. Wek hevserokê desteya rêveber bigire hevalê Dijwar Merwan Bedel, weke hevalê Seîd, weke Mam Zekî mesela hevalê Zerdeşt ev însanên me me gelek qurbanî di vir de dan bi van ev hemû dibine astengî. Bes elhemdela rêveberiya xweser û miletê êzidî, miletê êzidî ji hemû pîlanê van meztir e, heke karibe vala derê xwe. Yek ji wan jî heke heta niha me nehêla pêk bê, tifaqa nehê cotmeyê anê ve Hewlêr û Bexda bû.